Di bin baranê de, di her şert û mercên zehmet de, li kê derê were xwestin li wê derê ne. Hêzên parastinê yên ku ji destpêka seferberiyê de di nava tevgerê de ne, di nava taxan de, li riyên sereke, di nava kolanan de ku parastinê dikin, heya vê kêliya jî, heya roja îro jî hîna li ser piyan in û parastinê dikin. Ev kesên ku di bi banga seferberiyê re derketin nava kolanan, heta niha jî li vê derê ne. Çi berf be, çi baran be, çi serma be li cihên xwe parastinê dikin. Ez ji xalo pirs dikim. Xalo tu çawa yî baş î? Xêr bin ser çava gelek bi xêr e. Kerem ke. Niha baran dibarê ye, qewet vê destpêkê ji we re. Di bin vê baranê de jî û lihevkirin jî tên kirin. Tevî vê yekê jî hîn hûn di nuqteyên xwe de ne û parastinê dikin. Tu çi dibêjî? Ez dibêjim em tim û tim amade ne. Ne bes bin baranê de, di bin topa de, di bin êrîşa de em tim û tim amade ne. Me bawerî bi xwe heye. Em ê amade bin ji bo her tiştî. Me şer nevê. Em şer naxwazin û em Kurd aştîxwaz in. Bes heger hat û li ser me ferz bî, em amade ne jî bersivê bidin. Temaşevanên hêja Xalo di destpêka banga seferberiyê dema ku hate kirin bi xwe li Başûrê Kurdistanê bû. Roja yekê jî dema ku derbas bû yekser hat çek rakir. Dîsa me hevdîtin pê re kir. Heta niha jî li cihê xwe yê ku roja yekemîn hatiye li wê derê ye. Gelek spas ji bo te qewet bê ji te re. Temaşevanên hêja em derbasî nava vê grûpa heyî bibin. Niha li vê derê Komek ciwan kom bûne yên ku parastinê dikin li dora agir kom bûne ji xwe baranê jî dinya sar e car din agirê xwe pê xistine. Ji gel riya sereke niha derbasî cem koma ciwanan dibin. Hin kesên ser yê parastinê dikin hin kes jî li vê derê kom bûne. Destpêkê derbasî cem şeva we xweş be destpêkê qewet be ji we re. Sax be serçava. Sax be. Em îro nava we de ne îro baran dibare dinya sar e ji xwe rojên zehmet de ciwan li ser piyan bûn ji rojekê wê heta niha ya seferberiyê de. Peyama we çi ye? Ji heval ji destpêkê de ke xort û ciwan, qîz û xortê kurd tev derketin vê seferberiya handê yanî me mil bi mil hevdû girt, me vê parastina bajarê xwe kir, em derketine û em venagerin. Keç me venagerin malê xwe heta rewş aram nebe bi giştî hêza me veneger cihê xwe, kontrola xwe ser bajarê dora me neke, em venagerin malê xwe û em berdewam in. Em karê xwe berdewam in yanî şoreş e. Em şoreşeke neh rabûn wek 2011 û 12. Destpêka yexekê em wisa bûn. Em ciwanê Kurd rabûn bi qilêşê xwe nî mala em derketin, me parastina xwe kir. Eynî wan roja vegeriya. Em vegeriyan bi navê Kurdiyetê. Û saeta we xweş. Kurdistanê dema tê gotin, gotina Rojava. Rojava ji bo te çi ye? Dilê min e. Rojava dilê min e. Hemû perçe, ne bes Rojava, Başûr û Bakur û Rojhilat. Perçe, her çar perçe ji dilê min in. Spas ji bo peyama te. Belê temaşevanên hêja ciwanên hal vê derê rûniştîne. Her dema ku li dora agir kom dibin, helbete stranên xweş yên bi moral jî ji nava wan derdikevin. Em ê niha li gel wan rûnin, em ê li dengê wan jî guhdar bikin. Kurdistanê Kurdistan baxçê gulan derdê dilan Rojava ye Rojava baxçê gulan derdê dilan Îro maye bên destan barê giran li ser milan Îro maye bên destan barê giran li ser milan Dil dixwaze here cengê Refiqê leşa min bîne Dil dixwaze here cengê Reqûtê pinga min bîne Dayê welat Qamişlo ye Li ber dilê rovîn şêrîn e Evîna wê pir giran e Ma tu nabîne rengê wê Dayê welat Kurdistan e Li ber dilê me şêrîn e Evîna wê pir giran e Ma tu nabîne rengê wê.